Peyva Cegerxwîn, xanimek ji malbatek kurdperwer, niştîmanperwer, herwiha hunerdost. Çi dikir di dirêjahiya van salên derbasbûyî de li Kurdistanê? Herwiha ezmûna ku digel xwe anî û parve dike çi ye û di çi biwarî de xizmetê dike? Gencîneya nemir, helbestvanê mezinê Kurd, Cegerxwîn roja îro di destê kî de ye, çawa hatiye parastin û çawa dirêjahiyê bi vê rêbazê didin? Wêstgehên jiyana wê. Me di vê xeleke xanûman de bişopînin. Silav û rêzên min Gulîstan Mihemed Emîn qebûl bikin. Bi cejna ve bajarê Hewlerê em dest bi programa xwe dikin digel Silîva Xan. Hewra kom amaje pêdayî çendîn sala xizmetê dike di nava vî bajarî de û herwiha ezmûnek dûvdirêj Digel xwe aniye ji welatê Swîdê. Lê berî wê yekê, berî ku em here nav van hûrguliyan em dixwazin Silîva nas bikin. Silîva kî ye? Li ku ji dayik bûye? Çi xwendiye? Tu gelek bi xêr hatî, ez kêfxweş im tu îro bi min re yî. Gelek spas gula min. Ez gelek kêfxweş im ku ev derfete bo min çêbû. Bi rastî spasî programa we jî dikim xanima. Bi rastî derfeteke hêja ye bo min jî tê de beşdar bibim. Te pirsiyarekî ciwan kir, Silîva kî ye? Ez jî jinekî Kurd ji bina malekî Kurdperwer. Ez dayikbûnê Şamê me. Çûkaniya min de yanî wekû dibêjin bina malê Cegerxwîn ke Cegerxwîn dibe te babê babê min. Em duê qutabxaneyî Cegerxwîn de em mezde bûn perwerde bûn. Her wiha jî Cegerxwîn bo me bêjme te çi? Qutabxaneyeke, hêzeke, rêbazeke niştimanperweriyê ye ku ew we salê de ku hemû jiyana me ke min dema li Şamê bûm ke biçûk bûm zarok bûm belê her wiha jî ku piştî wê ne di wek dibêjin mesîra jiyana min de jî ew ew hest û rêbaz û xebata cegerxwîn tesîrekî zor li ser me kiriye. Em di wê şopa wî de jî Me wekû malbat û nevî û nevî çirçirkê tu jî me di wê şopa wî de jî me berdewam kiriye. Te timî behsa wê dikê tu li Şamê mezin bûye lê belê her havîn we berê xwe dida Qamişlo nav mala bapîrên xwe, xaltîkên xwe am û metik û tev de. Çawa bûn ew roj ji te re? Ew çûn û hatin di navbera du bajarên gelek cuda û ferq li bêjin li Rojava û li Sûriyê. Tu zanî çawa bû? Wextê ku em li Şamê bûn bêguman xelkê me ku li Şamê Zorbê twana bi erebî diaxiftin. Em jî ji ber ku zirûfê jiyanê piçkî zehmet bûn Qamişlo kar bi dest babê min nedike çunku kurê cegerxwîn e û wek dibêjin ew ê siyasî li ser hebû. Pê zehmet bû bo bo jê wê jiyana xwe karekî bi dest keve. Em mecbûr bû çûne Şamê. Em li wê rê hatine dinyayê, zarok hemî te bi li wir hatine dinyayê. Lê meseleyê ziman, min gote te ew qutabxane tê de mezin bûne, du tiştê serekî hebûn. Mesele parastina zimanê xwe, zimanê kurdî ke Cegerxwîn yek ji erkî taybetî mendiya Cegerxwîn bû ku parastina zimanê kurdî ye ya dîke jî niştîmanperweriyê ye. Bêje ew di wê demê de dayika min her havînê meselan em dihinartin etla havînê wextê mekteba me em zarok bûn me dişanda Qamişlo da em zimanê xwe kurdî biparêzin mala dapîr û dapîrê xwe. Belê. Belê. Vê cem behsa wê yekê bikin ji xwe jî di sedeya derbasbûyî de nemir helbestvanê mezinê Kurd berê xwe dabû Welatê Swîdê lê kengî û tu çûyî Swîdê? Ev rê çawa li ber te vebû? Belê. Tu zanî ezmûna ku Seydayê Cegerxwîn tê de mezin bû ezmûneke pir zal û zehmet bû. Yanî yek ku yekî şairekî neteweyî Kurd hemû ked û xebata wî ne nivîsê wî ne li bo meseleyê Kurd Kurd Kurdîniyê bû, Kurdbûnê bû, welatperweriyê bû. Bêguman li Sûriyê rejîma Sûrî nedihişt piçekî Pê zehmet bû ku di Sûriyê de bijî. Ew di heftê û heftan de çû Swêd. Piştî wê ne du sê salekê heta îqamê me çêbû em jî wekî dibêjin me koçber bûn em mecbûr bûn koçber bibin em çûne welatê Swêd ke ez spasî dikim bi rastî ku Swêd welatê duwemînî min e ku ez tê de beşekî herî hêja di jiyana xwe de derfetê herî baş di jiyana min de welatekî Swêd welatekî demokrat welatekî. Awedan, welatekî bi pêşkewtî. Te xwendina xwe yê zanîngehê jî li wê derê? Min din zangeh nebû bes min xwendina hemî merhelê xwendinê li Sûriyê heta safê şeşê îbtîdaî bû. Belê. Piştî wê na min min li Swêd xwenda xwe xilas kir. Belê. Li wê derê merhela îdadî û merhela mesela mehedekî mehedî tîcar û îqtîsad min xilas kir. Her wiha dewratê tedrîbî û mîhenî û bêjme te alî marketîng û praktîkî yanî alî wek dibêjin dewrat û workshop û ew şitana ê ku bi salan e. Ezmûnekê li wê derê heseb pêdewîstî bû yanî heynî wext min kar dikir her wiha jî min dibere jî hinde car û bar kors û xwendin û me xwe update dikir çunku hindek îxtîsasê taybet te divê mero xwe update bike. Tevgerek geş bû di nava welatên Ewropî de bi taybetî di van çend salên dawî de. Yek ji wana jî ku tu rolek te de dîtiye Yekîtiya Ciwanên Kurd e, Yekîtiya Jinên Kurd e, her wiha federasyonek bû ku li wê derê hate avakirin, tu yek ji damezrênerên wê bûyî. Tu çawa behsa rola xanima Kurd dikê dibînê di nava civakeke Ewropî de bi taybetî dema ku hûn Kurd digihine hevdu dicivin? Tu zanê dema em çûne Swêd salê 80 bû yani destpêka 80 bi 82 bû gelek Kurd penahin bibûn yani Kurd her çar parçeyê Kurdistanê penabir bûn bo Ewropa li ber wez'ê Kurdistan bi giştî yani her çar parçeyê Kurdistanê Li wê rêrê li taybet Swêd gelek Kurdên me hebûn li Swêdê bi rastî di barê xebata komelayetî de yanî me ka mecbûr bûn Kurd xwe bigihêne hevdû mero mero karîbane bi hev re rêxistinên civakî avadan bikê wek bê konsolxaneyeke giştî bo Kurda Kurd hevdû kom bikêtin û li ser pirsgirêka Kurdan li ser kêşeyên Kurdên penaber li Ewropa taybet em li Swêd bûn me behsî Swêd dikir. Belê. Bêje em ji wextê em çûne Swêd tê bîra min 82 dua de ez her aktîv û çalak bûm. Em nayê bîra min rojek li roja mesela zarokê di emrê min de di wî zemanî de diçûn ji xwe re dans dikir rojê şemî yekşema diçûn bo xwe muzîk fêrî muzîkê dibûn bo xwe diçûne parka û lifestyle Ewropî bû. Lifestyle Ewropî yanî Jiyan ême wek iltîzamekî wekî dibêje iltîzamekî netewî malbatî malbatî kurd kurd kurdewarî erkekî niştîmanî her xwe pêşandanekî roja adeten rojê şemî yan yekşem bûn. Xwe pêşandanê ber dergê sefarata ew giravê birçîbûnê bûn eşter bêjin kor û semînar û ev ahengê mezin bo meseley hebûne yani nasnameyê miletê kurd û Muanatî miletî Kurd bo xelkê Ewropa bidin yanî nîşan. Di wê warî de me gelek yanî bi rastî çalakî û aktîv bûn. Her wiha jî mueseseyê Yekitiya Ciwan hebû, me pêwîstî hebû. Gelek gencên me Kurda hebûn li wê derê. Me got ka em xwe bihêz bikin û xwe biesesênin û rêxistina Yekitiya Ciwan me avadan kir. Çend salekê çalak û aktîv bûn li warê kêşên genca li Ewropa, pirsgirêkê taybet ku girê dide gencan girê dide li Ewropa, muanatên civakî Li welatekî pêşkeftî wek welatekî Swîd yanî kultura Kurdî li beramberî kulturê Swîdî ew kultur krok dibîjinê de ew çawa bû bi rastî me hewl da şêwazekî em em erkê xwe cêbicê bikin. Piştî wê merhela du duwe em çûne merhela yekitiya jinan ke em jî pirsgirêka jinên Kurd li Ewropa taybet demek hat demeke pir zehmet bû jî ew kuştinî keçê Kurd li Ewropa yan jinê Kurd li Ewropa li ser meseleyê şeref û namûs. Bi rastî min nêzîkî heft heşt salan di wê çarçewê de me kar kir. Her wiha jî me karîbû hindek çi dibêjin hindek bendê taybet li qanûnê Swêd jî me karîbû em biguherînin gel dezgehê taybet li welatê Swêd ke girêdayê bi mafê mirovan mafê mafê jinan me karîbû em îş bikin li ser ku ew çi ew diyardene careke dî rû rû nedin erê piştî wêna jî tu zanî. Hatî Kurdistanê. Ev jî beşekî din e ji programê ye. Guhertina yasayan û zêdekirina hin bendan di nava destûra welatekî de ne karekî hesanî ye. Xebat jê re divê, kar jê re divê, ezmûn jê re divê. Çawa Silîva ev ezmûn digel xwe anî Kurdistanê, roja îro çi dike? Di çend salên derbas wî de çi kar û xizmet pêşkêş kiriye? Di beşekî din ê programê de bi me re bin. Bêjin berdewamiye bidin bi civata xwe û gotinên xwe û çîrokên xwe digel Silîva Cegerxwîn her wek ku me amaje pê dayî çendîn sala xizmet kiriye û ji xwe jî em gihabûne xala Federasyona Komelên Kurdî li welatê Swêdê. Dikarê biçekî behsa wê jî ji me re bike heta roja îro kar û çalakiyên wa berdewam in, çi rolê dibînin? Tu zanê Federasyona Komeleke wekû baregehekî pir girîng bû bo tevgera Kurd bi giştî li Swêdê. Wekû konsolxaneyekî temsîlî miletê Kurd dikir li wê derê. Her çar parçeyê Kurdistanê bê layanî siyasî bû. Li wê rê jî ne tenê ez yanî binemalê min, babê min, mamêt min, xwişka min, birayên min em hemî tê de merhele merhele her çend salekî hilbijartinek çêdibû bo Lijna Merkezî. Çend salek jî ez jî endamê Lijna Merkezî bûm Federasyonê Komelekanê Kurd li Swêd beşî kulturî yanî berpirsî beşî kulturî bûm. Çi aheng, kor û semînar wekî dibêjin li ser meseleyê ahengê taybet ê netewî bana hemû aîdî min bûn. Ew federasyon bi rastî wekî dibêjin tiştekî zor girîng bû bo Kurdê Swêdê. Gelek caran meselan helwestê taybetî li ser hizra qewmiyeta Kurd, li ser kêşeyê miletê Kurd karîbûn li gel dezgehên partiyên siyasî û dezgehên siyasî li Swêd têkiliyan deynin, li ser pirsgirêka Kurda, xebata miletê Kurd bi salan e çend muana dîtine. Wekî di nasnameyê miletê Kurd û xebata miletê Kurd ya neteweperweriyê de di civakeke Swêdî de binînin ziman. Ew ew baregay, ew federasyon Tiştekî zor zor girîng bû bo tevgera Kurd li Swêdê. Pirsê rola xaniman tu çawa dibînî di nava şandên fermî de, di nava protokolê de, di nava hikûmetê de xanimên çalak şev û roj rabin kar bikin, plan bikin, biçin ser erkê xwe paşî êvarî divegerin westiyane dikevine nav ciha de û dirazin ez bawer dikim tu yek ji wan nimûneyên wan xanimanî ku mandû nenasî wek ku dibêjin. Bi rastî dizanê çi bû? Bo min tecrûbeke baş bû. Hem ji bo her wiha dibînim yanî wek min got hijmarî jin di vî silkî de, di vî mecalî de, di vê babetê de kêm bûn. Yanî yanî em bîne ber ziman Kurdistanê yanî exlebiyet zelam in. Yanî li silkê siyasî ve, li silkê iqtisadî ve, li silkê bêjme te li silkê akademî ve. Exlebiyet yanî zelam li pêş e. Rexme ku gelek rola jina Kurdistanê li Kurdistanê gelekî pêş ketiye, gelek yasa û qanûn hatine guhertin. Em îro dibînin jin çalak e li desthilatê heye li Parlemana Kurdistanê, wezîre ye, doktore ye, birêveberî misteşfe û nexweşxane ye, dadwer e. Ew destkeftana bi asan nehatine yanî ezmûnekî derbas bû heta jin gihaşte wê qonaxê. Lê dîsan ez tînim vê ziman ku li biwarê desthilata siyasî de jin negihişte ew qonaxa ke pêwîst e pêdekirin. Yanî îro li nav hikûmetê em nimûneyê jin gelek kêm dibînin û rolê we jî ber çav zêde wekû wekû pêwîst em dibînin rast e zîne zîrek in, zîne bi twana ne. Lê me hes kiribû em zêdetir jin di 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 pêşerojê de jin û erkê jinê zêdetir bête bihêzkirin û zêdetir jî maf bidiyê de ku ku muşare bike Şan bi şan li gel zelamî yanî li deselata welatekî. Çimkî em welatekî ava dikin, em dixwazin ew welat bibête nimûne, bibête mînakek wekû hemû welatê cîhanê, destnîşanî xelkî derve bikin. Wextê pêşwazî mêvanî xarîcî em dikin, bi rastî Gulîstan yanî dibînê şandek têt nîvê wan jin in. Ême ku terefê dî dadnîşin meseleyê guftugoyê dîplomasî de Dibîne exlebiyetê me zelam in yanî gelek cara meselen şand bi xwe jî dibêjin yanî îşareke xêr mubaşer bêjin meselen aha afretê we hene cara cara carûbar em wekû protokol me bersiv dida min got belê hene di parlemanê ne yanî bes wekû zahîre pêwîst e jin ziyartir li biwarê peywendiyên derve li biwarê dîplomasîlkî dîplomasî de ciyê xwe û rolê xwe bigirê û ez tekîd im jî ez tekîd im jî Gulîstan. Ku me gelek jin bitwana hel ew welat e. Ji xwe jî yek ji corên siyaseta nû jê dibêjin an ku diplomasiyeta nû jê dibêjin diplomasiyeta nerm nazik ku ew jî ji dema ku xanim li seranserê cîhanê tevlî siyasetê bûn jê dibêjin diplomasiyeta nazik an ku nerm. Gelek guhertin di cîhanê de kirin bi taybetî jî eger em behsa Elmanya bikin di lêbûrdûyê di gel cihûyan de dema ku hate encamdan ser destê xanimekê hate encamdan ew jî Angela Merkel e ku roja îro li seranserê cîhanê wekî serkirdeyeke bihêz tê naskirin. Lewma eger guhertinek di welatekî de bê kirin an ku di cihekî de bê kirin her di destê xaniman de ye, her di destê jinan de ye. Em ê berdewamiyê bidine programa xwe lê belê vê carê li mala Silîva Xanimê qehweyeke xweş ji nav ji destê wê vexwin behsa kar û çalakiyên wê bikin. Di sala 2008 de festîvalek gelek mezin encam da her wiha ew gencîneya ku helbestvanê nemir Cegerxwîn Heta roja îro hiştiye di destê kî de ye? Çi lê bê, gelek babetên din em ê bidine behskirin. Berdewamiyê didin axaftinên xwe. Her wek ku me gotî em hatine mala Silîva Xan li vê derê. Dema ku mirov derbas dibe yekser wî hestî dide mirov ku bi rastî jî neviyeke cegerxwîn helbestvanê nemirê Kurd li vê derê bêhna nivîsînên wî dike mirov ne tenê bi çavê xwe dibîne bê çi nivîsandiye. Vêca her wek min gotî me berdewamiyê bidin axaftinên xwe. Te çend salên dirêj nava protokolê de derbas kirin. Çi tiştek di bala te de maye? Çi tiştek herî mezin, destkeftek herî mezin bû ji te re ku tu şanaziyê pê dikî? Ew dixwazim piçekî îşare pê bidim li ser mesela protokol çunku heft sal ez tê de bûm wê demayekê de. Ew tiştê taybetmendiyeke protokolê gelek baş bû çunku tu tu planekî giştî dikêtin bi şêwazekî profesyonel yanî hatinî serdanî serkirdekî li welatekî cîhanî bête Kurdistan na bi hîç kêm korî lê hebêtin yanî eme protokolekî wisa ciwan Bi profesyonel li Herêma Kurdistanê hebû em bi hemî sîstemekî rêk û pêkî meselen li A to Z yanî ji elef île li ya min nîne hazirî kir wekû advance tîmekê hatin pêşwazî kirdin heta çûne ve hemû divê bi şêwazekî kêm û kwerî tê de nebêtin yanî ew tiştekî gelek baş bû bo min wekû derfetek jî bû hem jî wekû experiencek bû wekû Tecrûbek bû di jiyana min de. Du sê taybetmendiyek hebû ew salê ku ez nav protokolê de bûm wekû afretekê jî taybet afreteke Kurd nav protokola Herêma Kurdistanê. Belê. Me pêşwazî li li profesorî Fransî Bernard Henry Levy ke min têkilî gel danîbû birê kir ke şexsî bû birêya hevalekî. Hest min kir bi Bila bête Kurdistanê xizmetekî bikête bo herêm û bo pêşmerge û taybet di şerê cîhanî de dij bi DAIŞ'ê ve. Bêje me dixwest vî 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 kabrayî bi rastî bi şêwazekî em bînin Kurdistan ku karibe tiştekî bo me bikêtin bo Kurdistan bikê wekî lobîstekî bo Kurdistan. Du sê mangek pê çû, du sê meh pê çû heta me karibû me karibû wekî dibêjin û îqna bikim ku bê bê Kurdistanê. Dalî ji dawî jî biryar da ke hatin bi rastî du sê proje hebûn. Yek li wana çêkirina filmekî dokumentarî li ser jiyana pêşmerge di şerê beramberî DAIŞ'ê de. Kurd wisa ye ku nav wextê di nav sengera de bê xwe winda. Kîjan helbest zêde şêrîn e li ber dilê te? Ez zanim zehmet e lê tu timî kîjanê di ber xwe de dibêjî? Bi rastî helbestê Cegerxwîn yê kalkê min gelek giranbuha ne û gelek taybetmendê. Her helbestekê ke me bi dengê hunermendê navdar di zemanê heftê de, zemanê şoreşê de wekû Şivan Perwer, Şêrîn Perwer, Gulîstan Perwer, Ciwan Haco, Aram Tîgran û ez nikarim navê we geleka yanî bêguman gelek hunermendê di dema Ezmûnê zehmet û sext e Kurdistan tê de diperîn û pêşmergê me şer dikirin û şera şer de hebû. Ew helbestê Cegerxwînê Netewî zor dikete naxê însan de yanî dikete naxê milet de dizanê ji bo wilo miletekê hişyar kir. Dema dibêjin Mela Mistefa Rehmetî Mela Mistefa Barzanî û Şêx Seîdê Pîran û û Qazî Mihemed şoreş dirust kirin bi çek û şoreş amade kirin, Cegerxwîn jî bi qelema xwe şoreşekê çêkir di nav gel de. Em vî tiştî ji gereke ji bîr nekin. Bi rastî erk û mandîbûna Cegerxwîn li ezmûnekî di jiyana wî de teqrîben hemû jiyana wî de karekî netewî bo Kurd û Kurdistanê bê layan kiriye. Ne gotiye ev e Bakur e, ev e Başûr e, ev e Rojhilat e, ev e Rojava ye. Yanî Cegerxwîn nasname Cegerxwîn Kurd û Kurdistanî bûye. Dirust e. Bêje ji ber hindê em hemî gava behs dikin ku helbestî wî ne helbestî wî ne yanî ya herî balkêş û tesîrê naxê însan dike ew helbesta kî me ez e hemû kes ew helbesta navdar dinasît. Her wiha stranekî pir ser dilê min ezîz e ez dilgeşê jan im yanî ew jî helbesteke gelek xweş e ku ez gelek cara wilo deynim ez nizanim biborin yanî ez nikarim Ez helbestê ji ber nakim, ez şera jî ji ber nakim, bes ez dilgeşî can im. Em ji bîr nekin Cegerxwîn li ezmûnek di jiyana xwe de yek ji wan kesê di şairê neteweyî Kurd ne tenê bo helbestê netewî û kurdperweriyê nivîsandiye û şoreşvaniyê nivîsandiye û sirûd û ew şitana. Cegerxwîn gelek li helbestê xwe li ser mafê jinê nivîsandiye. Ez bawer im yekem kes bû Di şoreşa jinan û azadiya jinan de Cegerxwîn yekem kes bû ku Lewma xanimek wek te. Piştevaniya rola afretê kir di tevgera kurdî de ke jin divê divê îhtîmam bidête bi jinê, divê jin azad bibe, divê di bin bandora konservatîzmê derkeve, divê jin bibe şan bi şan. Aslan di dîroka kurda de jî jin şan bi şanî mil li gel mil û. Gel mêr bû. Di xebatê de, di civakê de, di hemî warîn de jin erkekî xwe Vêce em bên sala 2008 we festîvalek layiqî ked û ezmûna helbestvanê nemir we çêkir. Tu yek ji serperiştiyarên serekî yên festîvalê bû ku sê roja li bajarê Hewlêrê dom kir û ez yek ji wan kesan bûm ku di dirêjahiya wan her sê rojan de ez hatim li çalakiya amade bûm wek hezkirinek û eşqek Ji wê hezkirina eşqa ku daye Kurdistanê di dilê me de çandî. Çawa bû rêxistina wê festîvalê we çi çalakî li dar xistin, çi tiştek giring heye ku roja îro pêwîst e hîn jî berdewam bike di rêbaza wî de? Keda Cegerxwîn di xebata netewiyê de gerek em ji bîr nekin. Yanî Ne tenê Cegerxwîn, her kesekî di xebata netewî de rolek û erkekî wî hebûye gerek em bînin ber çav, gerek em rêz lê bigirin, em hewl bidin em hemî gave zindî bikin. Cegerxwîn cigel ku em bêjin mesela helbest nivîse Cegerxwîn li ser folklorê nivîsiye, li ser li ser tarîxa Kurdistanê nivîsiye. Evro li Kurdistanê, zankoyê Kurdistanê ku ma Kurdistanek azad heye. Dibistanek jî heye li bajarê Hewlêrê bi navê. Belê, dibistanek bi navê wî heye. Bes ez nizanim menhecê wê çi ye. Li menhecê Kurdistanê li ser jiyên nama Cegerxwîn jî heye. Belê, helbestê jî hene. Helbestê twîne wekû telebê mektebê qutabxane e dixwînin. Bo me girîng e taybet meselen dîrok û mêjûya Kurdistan ev çi tê nivîsiye Cegerxwîn. Bimîne te wekû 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 xezînekê wekî kenzeke bo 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 zanîngeha û bi kar bînin wekû lêkolîna li ser bikin. We jî wek pêngavên baş avêtine di vî barî de niha jî wek weqfeke taybet bi navê Cigirxwîn wên ava dikin dadmezrênin wek malbat û arşîfek dewlemend neçapkirî hîn li ber destê we ye. Belê. Çi ne ew? Cegerxwîn di sedema jiyana wî de teqrîben 11 pirtûk çap kirine. Belê. Heşt ji wan dîwanên şi'rî ne û êdî jî çîrokê kurt in bes bi şêwazeke şi'rî nivîsiye. Lê me tiştekî zor balkêş maye me 29 pirtûkê Cegerxwîn ne çap kirîne. Ev e 29 pirtûk. 29 pirtûk ne çap kirîne ez bêjim. Ew 29 ku pirtûke me kiribû projeyekê me dixwest em yekem car bû berî çend salekê min pêşkêşkî cenabê serokwezîr kir. Wî jî wedî da ke ew şitana cê bi cê bikirê bes mixabin rewşa aboriya Kurdistanê Rewşa DAIŞ, rewşa korona em e zor yanî heq niye em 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 teleb bikin daxwaz bikin bes hêvîdar li pêşerojê de piştî hemî ezmûn bête wekî bê bête balans bête kirin û jiyan bikerê te wekû normal wekû pêwîst rewşa Kurdistanê baştir bibe înşallah ew projeyê mayîne çunku erkekî min tenê niye wekû malbat em em vî em vî em vî karî pê hestînin erkî welat e. Beramberî cegerxwîn. Bêje hêvîdanin pêşerojê de hem wek weqfeke cegerxwîn divê te çêkirin, em malbat pê heldestînin û her wiha pirtûkê twîna li dezgehê çapmeniyê de berdewam bin bête çapkirin. Bi rastî cegerxwîn şoreşvanekî dîrokî ye û divê em qet ji bîr nekin. Yek ji wan berhemên herî giring ê ku gereke bêne çapkirin, yekemîn car e jî tê di vir de bêjê ew destûra taybet A. Zimanê Kurdî nivîsandin. Belê ez ê vê jî behs bikim. Tiştekî zor balkêş heye di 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 ew gulbijêra mayî yanî ew 29 pirtûkê tine çapkirî yek ji wan e ku berî bimirê bi salekê teqrîben di heştê û sisiyan de Cegerxwîn Destûra Kurdistan bi şerekî bi şer nivîsiye. Navê wê jî navê wê jî ji awêna Cegerxwîn Destûra Kurdistana Dilbirîn. Ew yanî kitêbeke hemî destûra Kurdistanê çêkirî bi şêwazekî şerî. Bêje em hêvîdarên derfet bo me vebê pêşerojê de dema rewşa Kurdistanê baştir bibê em kar bin wek kitêba çap bikin. Wekû malbat jî em rabûne hestane me dezgehek taybet çêkiriye bo parastina mafê çapmeniyê Cegerxwîn û înşallah pêşerojê em weqfa Cegerxwîn jî çêbikin. Ez lêva di dawiyê de ji te pirs bikim kî nav li te ne? Kî nav li te kir? Kalkê min Cegerxwîn. Kalkê te li te kir. Belê. Slîva dizanê manayê çi ye? Ka bêje. Wextê dizanê em hatine dunya yanî taban zarokê nevî yekem bûn yanî kur kur zarokê kur bûn. Kalkê min Cegerxwîn navê me hemiya danî. Navê Slîva ji ji mentiqek heye dibêjin deşta Silîvan li Bakurê Kurdistanê. Bêjin mentiqa Farqîn ye dibê deşteke zor ciwan e, şînka ye, dar in û sewzatî ye bêje ez bar navê min ji wir jî yanî ji wir hatiye belê belê. Durust e, destê te sax be. Dest xweş were. Di dawiyê de jî tenê ez dibêjim ku ev na ne tenê wêneyeke li ser pirtûkekê ye lê belê ev mamosteyekî ku nayê ji bîr kirin ji ber ku ez yek ji wan kesama ku nabêjim şagird im lê belê bavê min şagirdek bû li ber destê Seydayê Cegerxwîn ku hînî. Nivîsînê û xwendinê bû bi zimanê xwe yê şêrîn ê kurdî û roja îro nifş bi nifş em vediguhêzin ji bo hevdu û berdewamiyê didinê de. Wateyeke Kurdistanî ye ne tenê yê bajarekî ye yan yê deverekê ye. Ji bo hemû Kurdistanê nivîsand û hestê wî giha tevahiya Kurdan li seranserê cîhanê. Heta careke din bimêne di nava xêr û xweşiyê de û bi xatirê we.